Amûdê barê xaş nagihê aş û bi rengekî din tê gotin barê xwar nagihê qonaxê. Yanî ew tê li ser ez bawer dikim li ser nû çiqî mirov girast bi bêtir digiye mirada xwe an digiye fêda xwe. Lê wextê mirov nerast bi û lîstikvan bi yanî yanî wek meselan bêjin bê belkî bi erebî bêtir wextê nîfaqê bike ekîd nagê tiştê ku dixwaziye. Belê, Dirbêsiyê? Ha, tamam e. İdrîs tu wilo sekinî ez bên qey enternet nema û wêna te dicemide. Amê. Na na hey enternet tê na min got belkî hîn yanî birayê min Xalit hîn diştexile ez sekinî min got yani belkî ji bo Gava tu bi yek barê barê xwar Teb'en barê xwar wexta ku gi ê her aş barî wî xwar bî wî nagên qonaxê ev barê wê pêr bikeve. Yanî û wek mesela kekê Xalid jî got inu insan jî nagê mexseda xwe yanî insanê xwar nagê mexseda xwe. Yanî dibê gi gi berî gi bi rastî bê heya ku bigê mexseda xwe. Wexta ku bi xwarî bimeşê nagê mexsedê wê ille yanî wê li cîkî wê bihewir wê tê wer bê nagê mexseda xwe. Ser vî ew yanî barê xwar nagê qonaxê ama nagê aş.